ji bernameyekî nû dem baş temaşevanên hêja vaye bi bernameyekî nû bi nan û dan li metbaxa nan û dan em carekî dî werene. Îro em hêvîdarin carekî dî bernameyekî xweş em ser ekrana bin were bin û her wiha hin xwarinên xweş bo we çêkin dîsa metbaxa nan û dan bi tevlî Dalyan Usta em ê îro xwarinên hinek xwarinên xweş em dixwazin bînin ser ekranên we lêbelê em derbasî Cem Dalyan Usta bibin kan binêrin wê îro ji bo me çi çêke Dalyan Usta di destpêkê de em bêjin tu bi xêr hatî Spas dikim. carekî dî vaye dîsa me malzeme xwe li dora xwe rêz kiriye îro xwarina me çi ye xwarina me sereke çi ye îro xwarina me kebab e kebabê çökertme ye kebaba çökertme çökertme xwarinekî balkêş ez bawerim me heta îro di metbaxa xwe de yan jî ciyê ku em lê geryanê me ne çê nekiriye xwarina ku derê ye ev xwarin li aliyê Eglê Bodrumê pirî çê dibe belê ana li her derê çê dibe yani û dema di restoranda falan da çê dikin restoranta da me pir çê kiriye yani çir çê dikin wana tu vê xwarinê xweş çê dikî xweş çê dikin înşallah em ê ana çê bikin hûnê bibînin wekî din me hin şîraniye me heye şîraniye me spangele heye spangele spangele şîraniye Dalyan Usta xwarinên balkêş cana çê dike ji bo me ev car jî xwarinekî alî Egeyê xwarina kebaba çökertme ji goş çê dibe û her wiha şîraniyekî me gelek malzeme danîne ber xwe yek bi yekê mêj xwe behsa wan bikin em bêjin nan û dan dest pê dike temaşevanên hêja we malzemê me dîtin niha me yek bi yek wan nas bikin gelo ka me çi danîne ber xwe ev xwarinên em bas dikin kebaba çökertme û her wiha şîraniya me spangele çi dikevnê em wana bi Dalyan Usta bila me bide naskirin niha em destpêkê de goşt dibînin goştê golika yani golekê em bibêjin yek sal du salî yani golkî taze goştê ku deraw ye goştê piştê ye goştê piştê ye cî herî baş antrîkot dibêjinî cî pîrzola ye pîrzola ye antrîkot e navê biftek ji derdikeve ji vir em bêje ana dirêj dirêj çê bikin em ê wana hûr bikin wekî din çi dikeve kartolê me li vir heye kartol heye mast heye li vir firingî me îsotê me hene pîvazê me heye bikevekê û ev malzemên ku hinek baharat jî me danîne ber xwe ev malzemê ku dikevine nava kebaba çökertme ev li vir jî hin şîraniye spangele heye spangele şîraniyek çawa ye yani bi şîr çê dibe li vir çokolata me heye û qaqaw heye yani ji her diye çê dibe li vir nîşasta heye nîşastayê birince û hinek arvan heye arvanê ew jî arvanê birince tê de yani şekir e li vir me guzaniye hêk heye dev hêkê zerkê hêkênin û li vir vanêlya heye ew kevizga li vir jî çend hev kek heye kekên brownie ne brownie keke û dikarin mesela ew kedî dilî bisküvît jî henin wan jî dikarin ew ku li şîr dikeve zikê binê ama teviya car viya tercih daha xweş e nerm e çikolatê me bîter bîter çikolata belê yani dikarin çikolatê du jî qulamişkê me vî aniye bîter renkî daha rûnê malê ye rûnê malê ye ew jî dikeve navê ew jî dikeve zikê spangelê bi qasî û her wiha ceviz guz em wî jî qasî kevçîkî em ê bavêjin ser ew ser diraşînî tamam rûn falan me danîne ber rûnê zeyta ye rûnê gula ye
گوشت ملوره من اینکی malzeme me evin. malzeme mi? Em ê îro şîraniyek çêkin û xwarinekî esasî sereke çêkin. Me got ev şîranî tiştê yanî şîraniyek çawa ye spangele lê belê kebaba çökertme xwarinekî çawa ye. Çi yanî çi demî tê xwarin xwarinek esasî sereke ye çawa ye. Yani xwarinekî giran e mesela misafir ki tabi tecrübe çeki mazü çeydi yani goşte ki terbiye ama ana benki terbiye nişan beden jibu qasi ku goşt zu nerm be yani destpeki de goşte me marine be marine be emeşçi destpekin şçekirna goşt de hazem hedi destpekin zane hur bukum milvra pe bukum runime heye pivaz da heye ama bukum goşt biçi marine de be yani mesela şirt keviye şirt kebeki rune gulat kebeki pivaz kebeki libame mesela baharat pırnakin zikivi jibu khasi kuamed taveda sor bakın kekik piştivi keriz ki cahteri dikebe emi bavejin ziki aba fırıngiya tamam dik vakti kum dikarin ki bavejin ziki goşi vakti ku nezi de pije tamam ya fehmkir kartol kartol eme hur şepkin vek kibrit ev kibrit çöpe yanına beli ev hur çöpe kartol eme sor bakın dekiniz ki tabak ha evet bunu da sor be sor be durumda piştivi eme masteme heye masteme ki sir haneme sir yani sir masteme serkin ava fırıngi eme serki goşte hoca mı bilin ser yani duy avayı çeydi تگو امی جهور کرنا گوشتی دست پی بکن دوی گوشت مارینه ببه yani goşt xazam ana nişan bedin fakat marine be qasi 7-8 saatte terbiye da bimine baştır daha çetir lebeli em ana me çebikin em çebikin jberi ki zede damame jitne ya قدری کو ام حتی شیرانی خود چکن او مارینه دم بینز بین بسه بس خو گوشت ویا تازه گوشت گل که ام بوجن سالو نیو کی وانه تشکیسه باشه دست پی که ام yani زده دریج نکن بلا تماشاوانی مجی ببینن هم هور کرنا و چواتی هور کرن و هر وها yani çavatı çekirin yani yek nişan bedin داليان استاد دست پێکێ ji hûrkirina goştê dest pê dike ew jî bi ew jî mihîm e ez bêm newsa hema bira gere jûrî çêbe divê na tanik çêbe ji bo qasî xweş sor bibe yani Murat Kara nişan bide ve teşbih goşt ve hurkirin başı. Ne mi? Tamam. Ev ya jirete gotin aweş teşbih Julien. Julien. Naha تو هورکرنا گوشت خواه بردوام بکه هر وها وقتی که تیمارینه کرن پیواز که ناوینا شیر دکبکی پیواز کبکی شیر دکبکی رونی زیتا یعنی پیواز می چیه کن هورکن چاپ کن نه مل رنده خن اتخوازی از جویا چیکم دبه از جویا چیکم ام نسکنم لا دقیقه اویا درخم tamam سکیبی دا چیکه پیوازی بدم از جویا لرنده بخم حفکی هم بکن ama olsa avayı derke baş tamam berde jboku dem zede wan danekin temaşavanên hêja dema dalyan usta goştê me hûr dike ev jî pîvazê ew bikin gavekî dî wekî din çi dikeve navê terbiyayê marîna wî çi dikeve navê em yek nîşanê we bidin û jî li me temaşe bikin
داليان usta min pivazê xwe hûr kir. Destê te saxbe te çêkiriye Ê te jî qediye herhalde. Goştê me jî qediye me hûrkirina wî qedan. Em ê niha çi bikin? Ana me goştek bavê jî nabê hinkî pivazê tişnabe. Tamam. Menkî xwe bavê neke. Xwe dikeviye. Tamam. Em vê şîrî ji vê de ev şîr jî ji me re lazim e Şîr na? jî Baş e. Goş bi xwe xweş e. Goşt bi xwe xweş e. Baş bê. Qasî nîv bardak çayê berdekî ber Te hazır bikî? He zanim. Tamam. Berdi. Tamam bes. Bes e? He bes. Tamam. Ev şîrê me jî tamam. Rûnê gulahên kî ez ê berdimeke. Tamam. Bi zeyt jî miron kare çêke. Li zeyt yağı jî dibe hûn rûnê zeyta jî dibe hûn bikineke. Wextê ku bavê jî dolabê hinkî ew di cemidê. Ha. Wek rûnê malê dibe Ha. pir feyda nade ki jî qasî. Yani wextê tu çêkî tu bixwazî karî bikî zika. Yani di terbiyê de marînê de nabe. Viya mesela karî soda bikiyekî, soda jî hevê tu bikiyekî. Yani kivi hevê tu bikiyekî, kivi mesela hinek jî qola jî dike zika, qola jî zû. Yani ji bo ku wê goştê nerm bike, ji bo ew bike. Me vecere şîr kir zika. û pîvaz. Rûnê gula pîvaz û xwe me kiriyeke. Hewcê sîr û falan bêvan ew Ana sîr ana mesela îsot heye îsota hûr mere bike hinek hene dikin zika. Wextê ku tu vî goşta sor bike di yaxê de di rûnda şewte. şewitê. Yani îsot di şewitê goşt napije. Ji wî qasî em nakin zika. Tamam. Hem wextê goştê me pijiya. Em ya baş bizanbin. Piştî wî em davêjin zika hem wê çaxê mesela îsot jî tema xwe didekî mer zanê temê jê bisîne. Tamam. Naşewitê. Baş. Ji qasî em nakin zika yani ji bûyî mesela em saç tava ji wexta çê dikin em ava marîne çê dikin. Yani bu şekilde daha baş e. Baştır. Tamam. Proje mesela îsot davê zika wextê ku sor dikî îsot şewitê goş napije. Ji qasî em wisa nakin. Baş e. Em vî ana Ev tevlî hev dibe. He tevlî hev. Paşemê hevdeynin ciyekî xweşeyekî an ji bajine sarıncê. Yani bavêjî sarıncê qasî 7-8 saat mesela di dolabê de bimîne di marînê de daha çêtir e. Ew baştır. Lê bilê em ê qazê de nayîn. Zû çêbikî ji qasî goştê me jî nerm e. Yani goştê wî pir nerm e ji xwe. Îca pir terbiye jî nake yani. Tamam. Goştê me di nava şîr, pîvaz û rûnê de wê niha îdî bêhna xwe ve de hinekî heta ku em dest bi şîraniya xwe dikin em viya radikin em şîraniyê berdewam dikin. Belê temaşevanên hêja me goştê xwe hazir kir ji bo ku hinekî bêhna xwe ve de marîne bibe ji bo pijandinê re hazir bibe niha je em ê dest bi çêkirina şîraniya xwe bikin. Şîraniya xwe Em ê çi bikin? Li bira em dixwazim şîrê xwe ve hinkî berê zikadin qasî nîvê wî zêdetir. Em ê Şekerê berdine xwe jî bikele em ê li bira jî qaqaw heye nîşasta me heye. Em ê hinkî te de tevê hêkê em ê hinkî li hev xin. Em ê hêdî berê zikadin ew jî bikele. Piştî wê li bira hinkî rûnê me malê heye çokolata heye. Em wextê ku me binê girt em ê wan jî berê zikadin. Hinkî li hev xin. Li bira kekê me henin brownie. Em ê wan jî yek nîşan bidin na? He em ê wan jî bikin binê tasa nîşan bidin. Piştî wê em ê berê serê. Niha tê şîrê xwe bikelînî tevlî şekir. Erê. û her wiha van tiştên malzemên ku me danîne ber xwe hêke û em bêjin nişastaya, qaqaoye û her wiha vanîlyaye têvana tevlî hev bikî li hev bikî Wexta şîrê me keliya em ê wana hêdî hêdî em ê wî jî berê zikadin. Tamam. Nexwe li me temaşe bikin. Niha şîraniya me çawa çê dibe em ê yek bîn ser ekranên we û Dalyan usta dest pê dike şîrê xwe berdiye. Temaşevanên me jî bila li me temaşe bikin ka em vê şîraniyê spangele em çawa çê dikin em bi hev re dibînin.
بله تماشاوان هجا ایدی شیرانیا ما همه بجه تمام بو Tamamı. تبنی گرد Bini girtiyem tamamı. اما چی بکن؟ Dixazin براونیه مل برنه mümkün bini tasa. تاسی خوشی ما آماده کرنه Tabana beberiyorum. اوان ککیم برونی براونی مدیکارن ama mümkün bini mühendiki hal bükün. یعنی به پرچه قن Perçe bükün yani. تمام Ke vanacım tevatekin bini. ام تبی نها او شیرانیا کمه چیکر Evet mesela tası cam hemen bariki bardak bini xil buy koy. تاسی مجی او هم Evet. اوی ما چیکر قاسی شش تاس جیده Qas kesa heye. ام ویجی بیجن ما چقا شیر بکارانی Şiiri me böjün litre uni vekvum. Me şeker ji گوک باردا کنی ما شکر şeker aveteke. شکر Yani مقصدی mehengi pişti çokolat aveteke. Qasi böjün neski 100 gram yer o me çokolat avetizika. O Tamam. qasi 20 gram ji me runi mali avetizika. Runi nivişka. نها انجا وان ککین برونی دبنده او دکن دبنده پرچه دکن Evet. و دوی او یا صا طبقه کی Peki pare ji bu bini de bimini ve keket bini. تمام اب وی اوی ام دیخنه وی انجا تب Peki endiki hema de pare ki bakım. قدح کی تو سر راست کی Pay rast kına. تمام بنده Ökneme. اف جی و طعمه کی خوشتر بگی Tamam başış bu. شیرانی همه اسپانگله هدی هدی حاضر دبه تمام دبه پشتی کم قدان دیدی می باوجد سارنجی Ben bana sadece sar bebe mi böyle çakayın ki. Tamam, hatta bir çakayınca bir korna kaçıyor. و اف یا نها ما باش لهف خست yani قدر 6 porsiyon yiyecek derken. Öyledir ki benim. Tamam. Evet şekerleme bak böjün pastana usulü. çekirnavi ne zede zahmete? Ne zahmete? Yani o malzeme kum nişandan mrof texanavi و شخص لهف دید سر آگر قدری 10 دقیقه Evet 10-15 dakika hazır ha. hazır dibe لی ام صباورن تشتکی طعم خوش ویجی در کمه طعم ای پاش از پرچه حزی کن نها همه بیجه تمام ایدی تشتی مایجی ام لی بلاو بکن Tamam. Tamam. بله و 6 پورسیون شیرانیا می سپانگله درکت امی وانا جبا وجنه سارنجیش با کو سار بجمده حشک به و ایدی امی دست به خوارنا خواه چکرنا خوارنا خواه بکنید çökertme bükün. حتی که لویدر ادمینه çökertme kebabی لما تماشا بکن یک به یک امی بین سر اکرانین و ام بردوام دکن بله تماشاوانین هجامه شیرانیا خواه آوید سارنجه بلا اولوی دری باش ایدی بتام ببه اما ایدی دست چیکرنا گوشت بکن گوشت خواه بکن çökertme ما ویاج خستبو دولا بده هنک لوی دری بهنا خواه داد نوا تربیه خواه ده پیواز و شیر ما کرموسر و رون ما خستبوی خواه ناف ده هبو ایدی ام ویا اما دست بجامنای بکن
Tamam. Rüne gula tebde bile var. Tamam. Tavayı da bir sor mu be? Ne var? Hadi. Piştivi di me gotbu ev xwarin bi kartol û sos jî tê çêkirin û her wiha mas jî dikeve navê. İsote me frengî me derê sarınca xwe bigirin. Tenekî rûn dixînî. Hindik rûn tek mi ki zikê goştê me de jî rûn heye. Dixwazim bre pir rûn te nebe. Tamam. Bêberde piştî wî li virayên ke rûnê malê jê hindikî berdimekê wextê nêzî ku bipije. Tamam. Hezana bernadimekê. Goştê me qederê kîlo û nîv hebû ne wa? Heye. Me hinkî zêde çêkir. Me hinek zêde çêkir. Me got bila baş çêde, bila ne kêmasî nekeviye. Hadi. Ne wa? Baş ev ya işê me bi vî qediya, tamam. û em diya dîne vêdirê. Niha îca tevîya bêlî ku di ronê de sor be. Bele hêdî bipije ya. Biraz dixwazim ez ava frengiya çêkim. Ji bo ku em berê ser çöketmedim. Sosa wî çêkî. Tamam. Ev hinekî îsot keve navê. Kevî derkeve nekeveke. Daha bir îsota cemî bikinin sıka. Tamam. Frengî dikeviye. Frengî dikeveke. Ev yani ki baharat caht mümkün kene kevenki isota hul keveke koyup keveke. Goştê me ku dema sor bibe em cahter û falan em berdinik. Tamam. Em wî jî bizanbin. Bila kêmasî nekeviye. Nexwe îdî ciyê herî baş yani çêkirina kebaba çokertme me dest pê kir. Hûn jî wekî me anî ziman li me temaşe bikin. Bibînin ka ev xwarina herêma Egeyê ye. Her wiha herhalde Bodrumê çêdibin. Li Piranî bi Bodrumê tê nasîn. Hin ciya dibêjin Bodrum kebabî jî na? Dibêjin. Ka binêre xwarinekî çawê jê derkeve Dalyan Usta dest bi hewilkirina ew xwe kir. Dalyan Usta, ez bêm te malzemê xwe hûr kirin. Hûr kirim yana hêdî wan jî bipêjînî bere hêdî çê bibe jî heta goştê me Niha goştê me ser agir e. Ev ya dipije, ev ji bo sos te frengî, îsotê kapya wê şêkesk û her wiha sîr te xiste navê. Ev ya dinca me em yana bikî tawaya jî bere hêdî bipije. Tamam, em binê jî pêxin. Ew jî rûn dikeve navê û nekî rûnê malê jî nekî rûnê malê jî dikeviye. Baş e. Bi paşenkî tekin viya jî bere hinkî tama xwe dike. Tamam.
Çiki gerbe mi sote bağını. Eviyat ve avaylı zuab be. Gere avay zuabı. Ne var? Avay zuabı. Baş pişinerek sor Baş be. sor be. Tamam. Goştê me pir xweş xuya dike bi rastî jî. Her wiha ew terbiya ku me çêkir jî wê temekî xweş Tama bûye. xweş zevk, Em sahibî dikin. Ev rûnê me sor Bes. bû. Em ya berin. Öyle derdik ki. Tamam destpêkê de em îsota dêxinin ave rûn. Nekî wê sor be ne? Ben ki sorbe mi heja ava fırıngı hoş beri sarıdan. Böyle heyde di çebe. Ben ki koyucu bağını ki. Rahattırıcı bağını. Dalyan Usta. Sosa me hema bêje temam e. Sosama Goştê tamam. me jî Goştê tamam. me jî tamam. Bini Ev bigire. lêdivî navberî de dema me anî serekrana lê em bêjin jî te herî dawî çi teklî goştê kir? Berî me terbiye kiribu. Erê Piştî ku me wextê sor kir zaten. Me li wî jî cehtirîn ki avêtî zika. Me îsota sor avêtiye. Me xwe avêtî ki. hinek îsota pûr jî Pûr me avêtiye. avêtiye. Ev ya Rûnê nivîs kiriye ki rûnê malê. ev Ev ya jî me aynı rûnê malê kiriye ki me îsota hûr kiriye ki ve gir kiriye ki. yani hinek baharat maqsîn Me navê. sîr jî hinekî kiriye. Niha hem sosa me amade ye hem jî Goştê me jî amade. Binî bigirin ber zûane bi pirêjî. Me dixwazim binê rûnê xwe pêxim. Kartolê Tamam me li ben biranim. xiste kuşxanê de. Binê ev bû ya. Ber rûnê me sor bibe. Tamam. Devre kartolê me heye em ê hûr bikin. Yani idi Mastê me heye mir. em gişne astekî. Eh. Dalyan Usta mednava toz dumanê de hişt. Xwarin dema di pijiyan ew dumana wî jî hinekî vadira dorme girtiye. Tişna be. Xwarin em çê dikin. Tenha kartolê xwe hûr bikî. Ez kartolê hûr bikim li vir mastê me heye sîr heye dixwazim bidim te Tamam ez sîr ev ya karim amadekim. mast Wan sîra bide min. Ninkî mast em ê tekin sikê vira. Tamam. Ji bo qasî ku em ê li ser goşt dikin. Baş e. Tê jî kartolê xwe Ez hûr bikî. kartolê Wan hûr pîva bikim. sîra bide min. Qasî çar seriye bay me date. Tamam. Ez hinek xwe jî Ninkî xwe bavêje ser. Ez jî kartola çê bikim. Ev kartol te got divê tenik tenik çê Tenik bibe. tenik ger çê bibe. Zirav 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 çê çê bibe. bibe. Wek Wek kibrit çöpî. wek darkê Çöpî. kibritê çê Darkê bibe. kibritê. Kawiya jî em bibînin. Ama ana hûr Çawa çekin. hûr dikî. Bilê. Em ya nîşanê temaşawana bibidin. Awha tenik û Hûr hûr çê bibe. divê bê çêkirin. Ev yan cemê sor bikî. Ma sor bikin. Rûnî me li vir sor Tamam. bibe. Nexwe em hêdî hêdî û sabber bi dawiyê ve hema em tên kartolê me piştî sor bû. Dawiyê de îdî amadekirina wî heye ji xwe me bibînin û me temaşe bikin ka em kebaba çökertme çawa çê dikin ya em bi hev re temaşe bikin.
تماشاوانên hêja îdî em hêdî ber bi dawiyê ve tên. Hema bêje her tiştê me temam bû. Me goştê me ji xwe pîjiya me binê hinekî vekiriye ji bo ku germ bibe. Sosa me temam bû. Hazır e. Kartolê me sor bû. Mastê me bi sîr. Ew jî hazır e. Ew jî hazir e. İdî dora ku em wana bînin cem hev. Me tepsiya xwe danî ber xwe. Tu nîşanê me bi yek bi yek. Ewil kartol dikeve binî. Kartolê wek kibrît e. Wekî hûn dibînin. Çöpê kibrît e. Ew hat tenik çêbiye. Ev ya ewil em datîne binî. Tamam. Çi tê servî? Mas tê serî. Mas tê servî. Em ya Cê derxin. jê derxin. Mastê me jî temam e. Bes e. Bes e? Tamam. Niha dora. Ava fırıngiya lêkin. Aha. Ev sosa ku me amade kiribû bi îsot û Ava fırıngiya îsotê şîne vê qapya biberin sorin. Tamam. Ev jî Sîr me kiriyekê. Rûnê malê ye. ew jî li ser dikî. Ew jî serêke. Ev jî bes e. Dora goştê ye. Ewle goşt. Ya herî mihîm goştê me jî baş sor biye. Aha. Oy. Rastî jî gelek xweş çêbiye. Erê wala. Goştê menkî zêde bî mustaqîm. Çina velêke. Tevî be valake. Aha. Ava tepsiya me Hazır. hazir e. Kebaba me yê çökertme Hazır. amade ye. Amade bî. Tamam. Niha wek hûn dibînin yani bi şêwazekî balkêş tê çêkirin bi rastî jî û hem xwarinek taybet e jî gelek xweşî xuya dike. Gavekî demê temayî binêrin lê berî wî divê em şîraniya xwe jî temam bikin. Me xistibû sarincê de û niha Şîraniya cemê diye. Ew ya mê derxin hinek goz li ser bikin û paşî dî ji wê xwarinê re amade be ne? Tamam. Li me temaşe bikin gavekî dî ser sifrê me hev bîn. Belê temaşevanên hêja vaye îdî em hatin cî herî xweş. Divê îdî em li tama xwarina xwe binêrin. Dalyan usta destê te sağ be. Spas ke me fêr veke. Kebaba me yê çökertme hazir e û her wiha şîraniya me jî spangîle ew jî hazir e. Yani hem çêkirina wî şêwazê çêkirina wî xwarinekî balkêş bû hem jî wisa xuya ye tiştek tam xweş e. Em ên hal tamayî binêrin. Yani fikra te çi ye divî derbarî de? Xwarina me hazir e. Em dixwazim lê tamayî binin. Te gelek cara çêkiriye vê xwarinê. Ne wa? Evê xwarina jî aliyê Egê yani Bodrum wan dire pir çêdibe. Belê. Me kartol xistiye binî, mas li ser kiriye. Hinekî ji sosekî me çêkir ji frengo û îsota me wê ser kir û herî dawî jî goşt li ser e. Ca dora tema wî ye. Em li dixwazî em li temayî jî binêrin. Hem bila kartolê wî hem goştê wî hem mastê em tema temama bigirin. Dalyan usta.
اف خوارن مرد کاره بیجه خوارنه کی سرکه براستی طعمه کی پر خوشه یعنی او سیرو او ماسته بسیر کری او سوسا کمه چکر آوا فرنگیا تف طعمه خدانه هف و هر وها اف گوشت او تربیاوی مارینه کوهات کرن تشتی مخصی ناوی طعمه کی جدا دایه براستی جی گلک خوش خیاده که و هر وها yani rotkarê bêje her tişt ciyê xwe de çêbiye. Ne? Tamamı pir xweş hatiye. Em carekî dibêjin destê te sağ belê em riya jî bibînin. Ez bawerim Cemî diye di mexs bi sarincê herî dawî me bûzî ser kir. Em tema wê jî binêrin paşê hêdî em xatirê xwe bixwazin. Yani vek kavi abilaqi vek karamela kıvamı vici tamamen. Yani tamam bir kavi. Tamam hoş ve tamam. Ev jî me şîr û çikolata çêkiribûn hin tiştên dî jî me nebatî dî jî me xismine navê bi rastî jî gelek xweş çêbûye. Her tiştê wî cî de ye em bêjin destê te sağ carekî dî spas dikin te her hebî van tamê xweş em bi hev re çê dikin tînin ser ekrana em hêvîdarin temaşevanên me jî dema ku me temaşe dikin şêwazê ku em çê dikin li mala xwe karibin çêkin îdî em hatin ber bi dawiya bernameyekî dî îro dîsa di metbexa nan û dan de me xwarinekî dî xiste menûa xwe de û me anî ser ekranên we heta bernameyekî dî bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş. Dem baş.